Dem baş, bîner û bîserên Radyoya Rûdaw û Podcasta Çavê Sêyem, silav û rêz. Hisên Umer im, podcasteke nû ji podcastên Çavê Sêyem ji we ezîzan re pêşkêş dikim. Mijara podcasta me ya vê hefteyê rewşa Efrînê, mûsimê zêtûna, pirsgirêkên girêdayî ser belgeyên mulkiyetê, xelkê ku heta niha dar û ber û zeytûn û bexçeyê xwe wernegirtine, dizî û talankirina berfereh a ku li Efrînê tê kirin heta berî ku cotkar dest bi berhevkirina berhemên xwe bikin. Bi rastî ne tenê kesê ku ji nav Efrînê ji bi me re daxivin dibêjin, bi dîmen, bi vîdyo, bi dehan Parçeyên vîdyoyan ji me re hatine ji navçeyê cuda cuda ê Efrînê ku çawa ew erebê hawirde bi jin û zarok û mêr tevlî hev êrîşî zeviyên cotkarên Kurd li Efrînê dikin, wan zeytûnê wan pêş gocotar hirine nav berhema zeviyên xwe û keda eniya xwe û qûtê zarokên xwe berhev bikin, ew erebên hawirde talan dikin. Çavkaniyê ku ji Efrînê ji me re axivîne jî dibên jin û zarok bi roj dizî û talaniyê dikin, çekdar jî bi şev bi nav zeviyên cotkarên Kurd dikevin û talan dikin. Di bûyerekê de ku me bi xwe weke Rûdawê jî belav kir, li gundê Enqelê sê çekdar ku weke çavkaniyê ji me re axivîne ji wî gundî bi xwe û agahdarî bûyerê ne bi hûrgilî, dibêjin sê çekdarê grûpa Emşat bûn, ketibûne nav zeviya welatiyekî ji gundê Enqelê dema ku nobedarî dikir, wî jî dema dengê xwe li wan Çekdarên diz kiribû û wan çekdaran teqelê kiribû, di encamê de wî jî berevanî di ber xwe û mal û milkê xwe de kiribû û bi çifteya nêçîrê yek ji wan çekdaran birîndar kiribû. Lê kesên ku ji gund bi xwe bi me re axivîne, dibêjin kesê ku berevanî di ber zeviya xwe û qûtê xwe de kirî û jiyana xwe de kirî, niha ew kurê xwe herdu di zindanê de ne û ew ê ku dizî kiribûn nehatine girtin yan jî heker hatibine girtin jî paşê hatine azadkirin. Weke nûçeyên herî dawî ku ji gund ji me re hatine. Ji bo ku em li ser rewşa Efrînê û cotkarê Efrînê û ev binpêkirinên ku li dijî xelkê Efrînê têne kirin yan jî zehmetiyên ku ji xelkê Efrînê re têne derxistin bi taybet di vê mewsima zeytûnan de mêvanekî zor berêz ji nav Efrînê bi xwe li gel min e Mamoste Hisên Dawûd siyasetmedarekî Kurd de bi salan li navçeya Efrînê hemûyî geriyaye, xebat kiriye, Rewşa herêmê bi hûrgilî dizanê, rewşa niha jî çû bi serê cotyaran tê û çi astengî li pêşiya wan hene jê bi timametî agehdar e. Ez û mêvanê xwe Hisên Dawûd em ê li ser vê mijarê rawestin. Gelekî bi xêr hatî mamoste Hisên, mêvanekî ezîz î. Tu sax bê mamoste. Em spasiya we dikin û spasiya guhdarê qenala Rûdaw em dikin. Em spasiya we her kesekî qenala Rûdaw dengê Efrînê dengê her kesekî digînê alemê. Gelekî spas. Spas. Gelekî spas. Mamoste Hisên, niha pirsgirêka herî zehmet. Em dizanin gerek cotkarê Efrînê êdî herne nav zeviyê xwe, berhemê xwe berhev bikin, zêtûnê xwe berhev bikin. Zehmetiya herî mezin li hal pêşiya cotkarên Efrînê çi ye? Mamoste zehmetiya tewrî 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 mezin li Efrînê hîro wek em agahî digînin me wek bi me re derbas bûye xelkê resen ji destpêka ketina Tirkiyê li Efrînê hewna mûsima xwe radikin ema xelkê me yî çi ji Cezîrê hatine çi ji Şehbe hatine çi ji Helebê hatine ewraq sibûtiyê ji giştika dixwazin. Wekalata dixwazin. Tayê mûsim ketî ber û divê her ewraq sibûtiyê hînê were. Ewraq sibûtiyê Helebê zehmê ye. Komputer naşixile, şebeke heye û tune ye. Muzafîn kêm in e. Yanî zor û zehmetî pir mezin em dibînin ji bo wekalata divê hîn werin ewraq sibûtiyê. Ema xelkê ewraq sibûtiyê heta derê tînê, derê Lijnê Iqtisadiyê muwefeqe dibe, tê baxçeyê wî zêtûna gî talan kirine dizîne. Belê. Dice hinek dibêjin Mamoste Hisên, hinek dibêjin eslen ev astengiyê ku li pêşiya cotyara derdixin ji bo ku derfet li pêşiya cotyara nebe ew bi xwe herin. Zeytûnê xwe berhev bikin û ev diz û talanker bi nav zeviyê wan bikevin û berhema wan bibin. Dibêjin weke planekê heye, bi rastî tiştekî wiha heye? Walla mamoste bi serahat heye, tiştik heye eyedî xefiyê di vê meselê de heye. Çûna eyedî xefiyê di vê meselê de heye. Hîro 7-8 sal in em di vê êşekê de ne, di vê mianetê de ne. Şe'bî Sûriyê gih êşek dî. Ema êşeka Efrînê gelekî gelekî zor e, gelekî çetin e. Hiro eyedê xefiyê heye dixwazin şerekî ew mişkîlakê têxin navbera hikûmeta demkî û ehlê Efrînê ê resen li Efrînê dijîn. Çi ê ji derve hatine, ji Şehba ê dera û ew wane li Ewropa wekalet şandine. Li vir heft sal in em vê rewşê dibînin. Belê. Tayib. Rast e, rast e ku rola wa grûpê çekdar ê berî ketina rejîmê di vê meselê de heye bi şêweyekî sereke. Bijin ew grûp hê li wir in, hê karê xwe dikin. Mamoste hene. Niha dibê çi dibe em ji ya ciya dewleta demkî ve em hatine em li ser meselê iqtisadiyata distkirin. Hev ne nev cidayê gotina gên de hatine dizîk xwe bikin. Miletê Efrînê timnî birçî bêlin, tecwî bikin, mûsimê di bibin û heqê alemê bixwin. Belê. Ew hê weke ofîsê aborî, mektebê iqtisadî bacê wana li ser xelkê ferz dikin li navçeyan bi navê ofîsên aborî? Mamoste Temam na meselen dû li navçeyê Bilbilê Belê. Quwet mişterekê li ser xelkê li ser xelkê hatine zêtûna jê dikin musmax birev dikin dibe ka xista me nisba me. Belê. Tayeb nisba te nema xelkê ewraqê xwe sibûtî anîn hurma ewraqê xwe sibûtî anîne Belê. Mekteb el-İqtisadî hikûmeta demkî muwafeqa dayî me zem zêtûnê xwe birev. Belê. Ew bi ser kîjan grûpê ve ne Mamoste Husên ew ê ku vî karî li Bilbilê dikin weke nimûne ser bi kîjan grûpî ve ne navê wa çi ye kî ne? Mamoste Quwat Mişterekê vê re dibê. Hemzet. Quwat Mişterekê Firqet Hemzet. Û bi nefs el-weqt Firqet Siltan Mirad jî vî karî dikin. El-Quwat el-Muşterekê ne Hemzat û Emşat pev re bûn na? Quwat Muştereke yanî di navbera Emşat û Hemzat de. Bidabit tamam. Belê ew hê karê xwe weke berê dikin û bacê ji xelkê dibin û nîvê zeytûnê xelkê dibin? Mamoste tu şer li hember wan neskinî di nav zêv û erdê xwe de êş te gî bibin. Heta Firqet li Mu'tasim li gundê Zerê ti milkî xelkê nêşt gî jê kir. Vê re dibên Ebû Rebî. Belê. Ti milkî xelkê nêşt gî jê kir. Belê. Vêca hûn gilhê van van grûpa nayê kirin li cem hikûmeta ku fermî ye bi hesab. Rêveberê herêmê heye li wê derê. Gilhê van grûpa li cem nayê kirin. Niha ez nixtaq bim re derbas bî mamoste. Belê. Yek ji nav ji gundê Elîke re ye. Belê. Milkên xwe neêgêndiye wekalê vê re ye li gundê Baliya. Belê. Firqet Siltan Mirad ew iqtisadî Siltan Mirad çûye zêtûnê wî berhemê wî birev kirin. Belê. Çûn birev kirin. Belê. Çû birev kirin. Çû cem hikûmeta demkî geli vekir got mûsima te nare ê vegerê. Ema heta ku êkê dirêjê bidê eme her wê sibay em nizan. Belê. Ew hikûmeta ew hikûmeta li wir heye. Ne desthilat e yanî şorê wê li ser wa grûpa nabê çi ye mesele? Ma mamoste bîdayê hedîsê de me got ser ne ne tamamî desthilat li Efrînê. Belê. Me got me got eyedî xefiyê hene dixwazin şerekî teşqalakê daxin navberê hikûma demkî û gelê Efrînê. Belê. Temam heva jî ser atiqa ser atiqa hikûmetê demkî dibînê vî tiştî telefe pê. Belê. Na hiro li gundê min li gundê li gundê min navçayê Bilbilê Belê. hiro derdikefin nobetê sê kes girtin teqrîben sê çar çewil zeytûn ber destê sibê jê kirine êkê ji ji gund derên tawiqandin hewgirtin cê teslîm emn el am kirin yek. Belê. Baş e. Vêca mamoste Hisên meselê wekaleta bi taybet ew ê ku. Ji ber kesûkarê xwe ve wekîl in bi fermî. Çilo reftar bi were tê kirin? Nîv bi nîv e, çiqas nisbe çiqasî jê dibin? Hero ez ji ber ji ber birayê xwe ve wekîl im. Ji 2006 de ji hikûmeta têk çûye hikûmeta Be'sî bavkê min wekala dayî min ê birayê min giştika. Min ewraq sebûtiyê qedimandin silaf razî nebîn. Ne hikûmeta demkî razî nebî. Fesail razî nebîn. Heyş sal in fesail wekalet bi min re heye mûsima me gî dixwin. Çûna mûsima me dixwin ê li Ewropê, li Libnanê, li Tirkiyê, ê li Helebê mûsima wan 65% dibirin, 35% didan min şexsî. Bedî piştî iqtisadiyata dewleta demkî derkem ewraqê xwe qedimandin, hisal mûsim bi kêfa xwe ez radikim. Em jî gelekî nixten me hene, em zeîf ne. Gerek em bi xwe bî karê xwe kefin. Wate xelkê Efrînê jî gerek bêhtir ji wiha di ber mafê xwe de bixebitin, gilhê xwe bikin, berevaniyê di ber zeviyê xwe de bikin, nobedariyê li dar û berê xwe bikin. Bidabet gerek hiro em rabin, em rabin yek dest cîranekî min, ehbabkî min, dostekî min ewraqê wî nenîzamî bin gerek em di pîşê kefin ke wek siyasmedar, wek muhamîn, wek museqefîn, wek partî, wek ey şexs mixtar di pîşê miletî xwe kefê herin ewraqê miletî xwe caiz bike. Ema hiro daxî miletik, şexsik efwan derê pîşa Hikûmeta demkî hikûmeta demkî bi xwe heta niha hîn hîn ti ti yanî ti qanûn ti ew heta niha nikane li ser bişixulê. Xêr e hikûmetik nû ye. Baş e. Bica mesela diziyê. Mesela diziyê dizî roj bi nîvro dibe li pêş çavê xelkê hemû dibe carna jî êrîşî xwediyê zeviyê dikin yanî dema me vîdyo dîtin dema xwediyê zeviyê dixwaze zeviyê xwe ji we bihemênê êrîşî wî dikin bi kevira. Yanî rast e ew hikûmeta demkî nikare rêgirî li vê diziyê bigire? Mamoste hev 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 ewa hev êrişiya li Bilbilê berî bê bi çar roja bûn. Hicûm navê wê jinê Dûn e. Kulfetê wê mêrê wê rehmetî bûye. Qeşk li xwe hinek li Şamê ne hinek li Tirkiyê ne her yek li derekê ne. Ewraqê xwe heta anîn hatin ê zeytûnê di wan birev dikin. Wana weke sêt awerte hicûm wê malbetê kir ji nav zeytûna derxistin. Ema li gundê Zehrê li gundê Zehrê milet gel bi xwe hicûm wanê hatine zeytûnê wan birev dikin hicûm kirin derxistin. Min ez Bice ew ê ew ew erebê hawirde ku hicûmî van welatiyên Efrînî kirin û ew ji nav erdê wan derkirin. Tu gilih li ser we hate kirin, ew hatine girtin, ew hatine meselen muhasebe kirin. Mamoste ez ê nixtakê bibîm, di vir de çişkê em zeîf ne. Milet narê li qapiyê hikûmetê demkî naxê. Temam. Niha min got li gundê min Hiro dizî çêbû. Me telefon Emn el Am Bilbilê kir hatin girtin birin. A niha xirfa gunda me deng gil cem min ne hatin birin. Ema daxê tu hiro giliyê xwe ve nekê, tu piyê heqê xwe nekefê, nebûşin. Bice Mamoste Hisên, mesela ew hikûmeta demkî em zanin rêveberê herêmê heye li Efrînê. Weke nahiye, weke Bilbileşiye, Racowe, Mabataya, Şeraya, Cindirêse ew jî hikûmeta demkî lê heye lê he ew grûpê çekdar lê ne. Mamoste hikûmeta demkî jî heye û grûpê çekdar jî hene. Belê. Hikûmeta demkî heta niha ne desthilat dersdar kamil Efrînê û derdora Efrînê û newahiyê di Efrînê. Hindikî zeîfbîne ye. Çima sebeb çi ye? Bangeziyê li hikûmet Sebeb çi ye? Me got destin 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 din hene. Dest eyedî xefî hene nêlin hikûmeta demkî li Efrînê serhildar bê û temamî seytere kê. Em Baş e, tiştekî dî hebû Mamoste Hisên. Demekê gotin me nizanim hevqas hezar gencê Efrînê me navê wa tomar kiriye wê bibine emin am û wê navçeyê biparêzin. Ez dibînim tiştek jê derneket û ne çû weke ku ew mesele mir. Çi zanyarî li ser wê hene? Mamoste 2500 xortên me tetwî kirin. Heta niha tişt hîn bêli nebûye. Ema êkê herin tedrîbin ew werin Efrînê teslîm bibin tiştekî bêli tune. Bes navê. Xortê di Efrînê birin û we we wî tûnî ma. Yek tiştek li ser erdê nehatiye kirin, ne kes hatiye qebûlkirin, ne kes hatiye rahênankirin, ne pêwendî bi kesî re hatiye kirin ku navê te hatiye, tiştek nebûye. Ji wê hingê ve ev mesele bêdeng bûye. Mamoste ji wê hingê ve ne kes ne gotî tu meselen talebî te merfûd e, ew meqbûl e, ew kes kes xwestine muqabele. Em em dengê Dengê me mila Serokê Sûriyê Ehmed Şera ê hikûmeta nû bibîsê. Dengê ehlê Efrînê bi giştî. Em jê dixwazin bi esra weqt wed'ê Efrînê ji dest çeta derxînê. Em jî Sûrî ne. Em jî welatiyê Sûrî ne ta em Kurd in, em Efrînî ne bes bi netîcê em Sûrî ne. Em teb'a hikûmeta demkî li Sûriyê li Şamê bûye desthilat. Ma çima heta naka iqtisadiyat li Sûriyê pev de tune li Efrînê heye. Temam na ey nizam ey dewlet ey nizam ey dewlet li cem gende mudîr malî heye. Temam tikê darîba li xelkê xê tikê çi bikê bi rêka mudîr malî tê vî karî bikê. Temam mişkile tune yanî. Hir dewlet ni tesîs dibê pere gerekê wîne iqtisad gereke mîzeniyê gereke bes ne hero Em bibin iqtisadiyat dewletê de heye bes şî nîzamê şî şer'î ti fewatîra xwe dike ti dibê va meselen ê filan tiştî ye ê heva fatura kerebê heva fatura avê ye heva fatura filan tiştî ye. Mamoste Husên li rojhilatê we Ezaz heye li ser sînorê we Ezaz heye. Paşê ti Rifet û Dêrcimêl hene. Paşê Darê Izê heye. Paşê diçê parêzgeha Idlibê Atmê û ewê dî hene nêzîkî Cindirêsê. Li her hîç cihekî ji vana ofîsê aborî, grûpê çekdar, bêc û xûkî, darîbe, tiştê wilo ji cotkara têne standin? Mamoste tine me got bes li Efrînê heye. Li Sûrê pev de tine bes li Efrînê heye. Wate ev weke tenê ji ber ku xelkê Efrînê Kurd in û Efrînî ne ev ev binpêkarî û ev zulmetî li wan tê kirin. Temamen, temamen, temamen. Rast e. Grûpê çekdar dibî me Efrîn rizgar kirî. Temam te rizgar kirî hiro eleqet mabîna hikûmeta demkî û Qesedê ê vê te jê rizgar kirî sibe heya îvarê bi hev re rû dinin dikefin îtîfaqiyeta. Bi hev re rû dinin şert şirûta dî dinin. Ma xêr e PYD vê tiştî bi hikûmeta demkî re şurêve nake. Ma xêr e miletê me kê zor û zilmê de bê û hikûmeta demkî jî Baş e gerek bi hesabê wa bê, bi vê gotinê bê. Wana Ezaz jî rizgar kiriye û wana Dêrcimêl û çiya Daret Izê jî rizgar kirine. Çima li ser wan bac û xûkî û zilmetî nîne? Çima wê li ser xelkê Efrînê hebin? Gunhê wan ê tenê got Kurd in? Gunehê me eno em Kurd in. Xwedê em xilq kirin Kurd in. Borî. Xwedê em xilq kirin em Kurd in. Û ziman da me em Kurd in. Şerî me îşmî va zimanê di nav lêvêd me de dilivê wê manê em hiro vê ewê dikişînin vê zûr zilmê. Mixabin. Baş e Kak Husên, hîç çareseriyek ji bo mesela belge, ji bo mesela wekaleta bi hikûmeta demkî re hatiye kirin ka ku îsal meselen te got hinek hene nagihin pê re herin belga wana çêkin. Heta belga wana çêkin mûsimê zêtûna diçê. Ew zêtûn kî dibê? Eger kesekî nikarîbû belga bênê. Hikûmeta demkî mekatib iqtisadiyê li newahiya dibê herin lew jêkirin lew jêkirin dibê hûnê werin bedî te ewraqî sibûtiyê te ji me re îbraz kir tê mûsima xwe bi temamî teslîm bibê. Di vir de wek em xiyan dikê wek em dibînin mana xwe teslîm hikûmeta demkî dibê. Bes mamoste ji vir Ihtiramî min ji hikûmeta demkî re bes deqakê. Li ser çewala dibe 25 çewal 25 çewal teslîm hikûmeta demkî dibe 75 çewal çekdarê çekdar 75 jî bi xwe dibin li mekbeza li ser navî xêrî xwe derdixin û zêtê derdixin. Li wir jî talankirin dibe. Li wir jî talankirin û dizî dibe wata. Temamen temamen mamoste çekdar bi xwe ji diziyê jev dikin. Û vê carê di bin çavê hikûmeta demkî de yanî di bin bihaneya biryara hikûmeta demkî de ev dizî tê kirin. Temam di bin di bin biryara hikûmeta demkî de ye. Mamoste li Efrînê li Efrînê çekdar tev hikûmeta demkî bîn. Hewa hikûmeta demkî ê berdê here çekdara bigirê. Xêr e mesalih in. Pere tê hene. Pere tê hene. Dizê ê ji hikûmeta demkî dîsa bikin. Û hikûmeta demkî ekîd danê. Zanê vî tiştî bes me got hîn rind seytere nekirî li Efrînê. Baş e. Û ev erebê hawirde mamoste Hisên. Ev erebê hawirde got li Efrînê ne. Heta niha çima li wir mane? Çiqas ji wa mane? Mamoste gelek gelekî şî besît hindik mane. Bes di berhama birevkirina zeytûna de pir bîn. Yanî ew ê ku ji Efrînê derketibûn jî dîsa vegerane tên diziya dizî û talankirinê li Efrînê dikin? Ev rast e ev zanyarî? Temam dizî û talan temam dizî û talankirinê dikin. Rast e. Wê manê vegerinê mana mûsima zeytûna vegerinê. Werin diziyê bikin, werin talanê bikin. Baş e. Tiştekî dî heye daxwaziyê xelkê Efrînê, êşekê xelkê Efrînê tu bêjê kak Hisên? Em êşeka me em dixwazin na wek wa va xurtê li Anqelê li navçiyê li navçiya şiyê birîndar di hepsê de hatî girtin. Mûcê bi qanûnî Sûrê dîfa tir û ji ber erdî xwe va. Û erd û namîs yek her û mudafaa kirî û qasê re. Eme di qanûna Sûriyê de Meddî 223 di eqûbet Sûriyê de dîfa an nefs û qasêr bê hewa natê muhasebe kirin. Ema ew a din meselen wana ê hatine dizi kirine zêtûnê wî xurtî dizîne. Di dimnî qanûna Sûriyê de dîsa dibê 392 ji qanûna eqûbeta Sûriyê wana hem întîhal şexsiyê çêkirî. Him dizi kirî û him jî bi çek hatî nav zêtûna. Belê hatine girtin rasta lê lê berdayîne heta niha. Ji ber hinek çavkaniya go girtine di dojwa hineka ku negirtine. Heqîqet çi ye? Mamoste wek hêvarê wek hêvarê agahî giştine me. Belê. Di du girtine di hepsa me re tê de ne. Belê. Bes şexsê birîndar me nedî yanî hiro temam vayê birîndar Ne gerek hewî birîndar jî hebe li kijan meşvê ye, li ku mualece dibe, hele rast e birîndar ketî, neketî. Yanî heye hikûmeta demkî di vê meselê de dişixile û em dixwazin qanûnek adil were kirin li Efrînê û xasten li ser vê xurtê vê re çêbiye. Her û bavê wî jî di hepsê de, hew jî di hepsê de. Temam. Bavê wî fîşek nevîtî, kê avîtî? Bi barûdê sêd ew barûdên Tek vê re dibên. Wî li xurtî avîtî. Ma xêr bavê wî jî ketî hepsê. Baş. Sebeb çi ye? Belê. Gelekî spas Mamoste Hisên Dawûd siyasetmedarê Kurd ji Efrînê tu bi min re bûyî, mêvanekî ezîz bûyî gelekî spas. Sax be, Xwedê ji we razî be, em jî spasiya we dikin û her yek temaşa kanala Rûdaw dike. Gelekî spas. Hûn jî godar û bîserên Radya Rûdaw û podkasta Çavê Sêyem. Heta mijareke din û podkasteke din çavê we her ronî bin, her şad bin, her bextewar bin.